Ji bo wergirtina dawî zanyarî li ser tevgera Amerîkî, Tirkî li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê Vural Êrişmiş nûçegihanê me ji Enqera digel me re. Vural demê te baş be dawî zanyarî derbarê tevgera Amerîkiya û Tirkiya li ser sînorê navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de çi ye? Ji aliyê siyasî jî çi xal tên behskirin? Berê Dilşad wekî we jî behsê kirê di navbera Tirkiye û Amerîkayê de ev bi hefteyan e beriya cejna Qurbanê û piştî cejna Qurbanê jî her amadekarî û hewldanên ji bo avakirina devereke aram berdewam dikin. Wekî we jî behsê kirê duh şandeyeke Amerîkî ku şeş leşkerên payebilind pêk tê li Rihaya Bakurê Kurdistanê dest bi xebatan kiribûn û li ser vê yekê jî Wezareta Berewaniya Tirkiyê daxuyaniyek ragihandibû ku ev şandeya leşkerî ji bo ku bingeha navenda hevpar ya operasyonê ava bike hatiye Tirkiyê û wê nêzîkê 90 leşkerên Tirkî 90 leşkerên Amerîkayê li vê baregeha ku were avakirin wê bi cih bibin. Her wiha îdiayeke din jî di nava çapemeniya Tirkiyê de tê birêk tê belavkirin ku Amerîka hewl dide Li vê derê Serekan yanê bajarê Rihayê navçeya Serekaniyê devereke ji bo firokeyan bide avakirin ji bo wê yekê jî hewl têne dayîn. Lê belê Dilşad her çiqas rêkeftineke bi sê xalan hatibe amadekirin û herwiha her çiqas şandeyeke leşkerî ya ku şeş kesan pêk tê li Rihayê dest bi xebatan kiribin û her çiqas li ser sînor amadekarî û hazirî tên kirin jî di nava çapemeniya Tirkiyê û di nava siyasetmedar û pisporên Tirkiyê de jî hêj nakokî berdewam dikin. Dibêjin ku Amerîka wê weke mijara Minbicê Tirkiyê serê Tirkiyê girê dide, dixwaze ku bi vê rêkeftinê jî hindek dem bistîne. Ji ber ku duh dema ku ev şandeya Amerîkayê serdana Tirkiyê dikir, di heman demê de ji aliyê Amerîkayê ve ji bo YPG'ê alîkarî dihatin kirin û ji ber vê hindê jî hin pisporên Tirkiyeyê dibêjin Amerîka dixwaze demê bistîne, dixwaze ku YPG temamî li wê derê bi cih bike û dixwaze ku tenê devereke 5 kîlometreyî ku hem DAIŞ êrîşê neke hem jî Tirkiye êrîşê YPG'ê neke bide avakirin. Ji bo vê hindê jî dem ji bo Amerîkayê pêwîst e. Her va hin pispor jî dibêjin ku dibêjin di sala 2014 de Tirkiye Amerîka weke dewleteke îllegal dîtibû di nava xaka Sûriyê de û weke dagirker benav kiribû û niha jî radibe bi Amerîkayê re amadekariya operasyonekê dike. Ew yek ji aliyê hêzên navneteweyî û ji aliyê rejîma Esad ve nayê qebûlkirin. Ji ber wê hindê de hem di warê siyasî, hem di warê leşkerî, hem jî di warê teknîkî de pêşiya Tirkiyeyê astengiyên mezin hene. Ji ber ku ev rêkeftina ku heftê tebaxê de hatiye îmzakirin sê xalan pêk hatibû Dilşad û di wan xalan de jî nayê diyarkirin ka wê serkêşiya û vê devera aram kê bike û ev serkêşiya ev devera aram ku behsa wê tê kirin wê çiqas kûrahiya wê û çiqas dirêjahiya wê heye nayê behsa wê yekê nayê kirin û her wiha behsa wê yekê jî nayê kirin ka gelo ev rêkeftin wê kengî karîger bibe û ev devera aram wê kengî were avkirin. Ji ber wê hindê jî pisporên Tirkiyê piraniya pisporên Tirkiyê Dibêjin ku nakokî heye, dibêjin ku wê Amerîka carek din serê Tirkiyê weke Minbicê girê bide. Lê belê hem Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Mevlût Çavuşoglu, hem Wezîrê Berewaniya Tirkiyê Hulusi Akar û hem jî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di peyamên xwe yê cejnê de piştî bernameya cejnê jî gotin, ragihandin ku Ev amade ne operasyoneke berfireh li ser Rojavayê Kurdistanê pêk bînin û ev êdî naxwazin Amerîka ev rêkeftina ku li ser deverek aram hatiye avakirin dem dirêj be û dibêjin bila dem li dest dem li dest bila ew rêkeftin were karîger kirin. Min bij û rêkeftina îna nexşerê tê naskirin dubare bibe. Heger dubare bibe Xalûsî Akar û Çawîşoglû jî dibêjin em ê karibin bi tena xwe bi serê xwe derbasî Bakurê Sûriyê bibin Rojavayê Kurdistanê. Li gor got tu rewşê dişopîne ji aliyê serbazî û aborî û civakî û rewşa navxwe ya Tirkiyê jî. Tirkiye kare operasyonekê bi serê xwe pêk bîne. Belê Dilşad, ew jî ew operasyon jî bi bandorê neyînî li ser Tirkiyê dike. Ji ber ku wekî ve jî behsî kir hem di warê siyasî, di warê aborî, di warê teknîkî de ew yek pêkan nîne. Ji ber ku ev devera ku behs tê kirin Dilşad di bin çavdêriya hêzên hevpeymanî de ye. Û ger Tirkiye bi tena serê xwe bikaribe li wê derê operasyonekê pêk bîne yan jî bi tena serê xwe bixwaze devereke aram ava bike, pêwîst e pêşî destûrê bi hêzên hevpeymanî bistîne. Piştre pêwîst e bi rejîma Esed re lihevkirinekê pêk bîne û her wiha di warê aborî de jî wekî me ku di nûçeyên borî de jî me bi pisporên aborî re diaxaftin digotin eger ku. Aboriya Tirkiyê ku di heyameke krîtîk de derbas dibe, operasyoneke berfireh li ser Rojavayê Kurdistanê pêk bîne, aboriya heyî ya ku di nav qeyraneke mezin de derbas dibe wê hêjta têk biçe û neçarî wê Tirkiye muhtacê Rûsyayê bibe, muhtacê Amerîkayê bibe û her wiha wê muhtacê welatên Ewropayê jî bibe. Ji ber vê hindê jî pisporên ewlekariyê, pisporên pêwendiyên navdewletî dibêjin ya rast ew e ku Tirkiye bi Amerîkayê re tev bigere ji ber ku ger Amerîka serkêşiya wê yekê bike Hêzên hevpeymanî jî wê destûrê bidin Tirkiyê û her wiha ger Amerîka piştewaniya Tirkiyê bike di warê aborî de jî wê barê Tirkiyê hêsan bibe. Ji ber wê hindê jî pispor zêde pêkan nabînin ku Tirkiye bi tena serê xwe wê operasyonê pêk bîne. Lê belê rojên pêşiya me de encamên vê hevdîtina şandeyê leşkerî Amerîkî wê çi bibe? Wê ev zelal bibe û her wiha rojên pêşiya me de ji Dilşat wê nexşerêya Devera aram jî ji aliyê rayedarên Tirkiyê û şandeyê Amerîkî ve zelaltir bibe. Em ê jî rewşê bişopînin Dilşad eger ku encamek erênî wan jî encamek girîng derket em ê ji bo bînerên Kurdistan 24 ragihînin. Vural Êrişmiş ji Enqera te me re bû. Gelekî spas.